Dembaş bînerên Arta. Hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya we Kurt û Kurmancî. Û ev e mijara îro. Zewaca medenî li Rojava. Zewaca medenî çi ye? Kengî li Rojava dest pê kiriye? Û cudahî di navbera zewaca medenî û ya şer'î de çi ye? Di sihê novembera sala 2013 de Hemrîn Mihemed û Reşo Silêman bûne yekemîn jin û mêr li Sûriyê ku bi riya zewaca medenî zewicîn. Wê çaxê Desteya Bilind a Kurd hebû û biryara zewaca medenî li jêr desthilata wê hatibû dayîn. Piştî Rêveberiya Xweser li şeşê Kanûna Duyemîn sala 2014 hate ragihandin, dîsan jî qanûna zewaca medenî beşek ji peymana wê ya civakî bû. Di nav qanûnên Rêveberiya Xweser de ji zewaca medenî re tê gotin Hevpeymana Hevjîna Azad. Danasîna zewaca medenî çi ye? Ew zewac bi kurtî rê dide jin û mêran ji hemû olan ku bi hev re bizewicin madem ku ew her du vê yekê dixwazin. Bi zewaca medenî re ne şêx ji bo misilmanan û ne jî kenîse ji bo mesîhiyan pêwîst e da ku ew zewac bi fermî were naskirin. Tenê qanûn pênasîne bi vê zewacê dike ango jî îtîrafê bi vê zewacê dike. Ji bo zewaca medenî di navbera jin û mêr de li Rojava temam bibe, pêwîst e her du kes serî li belediyê ango li şaredariya gel bikin da ku daxwaza zewaca xwe li wir bi rengekî fermî bikin. Di vê haletê de pêwîst nake ku jin û mêr zewaca xwe li tu dadgehan tomar bikin. Yanî şirotê wê esasî her du teref hazir bin, çi ke çi keç bê çi ji mêr bê. Her du hazir bin û şahid jî hebin. Teban zewac medenî divê di şahid hebin. Ewraqê wayê metlûb jî sûretê wayê hewî, sûretê şexsî. Ez hazir bin heta îbramekê heqdê zewac em ji wan re çêkin. Gelo çi ne ew xalên zewaca medenî ku wê ji zewaca şer'î cuda dikin? Yekemîn tişt ew zewaca keçên kêmî 18 salan qedexe dike. Xala duyemîn pirbûna jinan li cem mêr qedexe dike ango mêr nikare bêhtirî jinekê bîne. Di warê mîratê de an jî mîrasê de mafê jinê û ê mêran dibin wekî hev. Li dadgehê jî şehadeta jinê wekî ya mêr tê dîtin, ne ku şehadeta du jinan bi ya mêrekî tê hespandin. Li gorî zewaca şer'î ku hîn jî li Sûriyê di nav qanûna karûbarên kesayetî de tê bikaranîn, mercên zewaca medenî cih nagirin. Ango keçek kêmî 18 salan dikare bi razîbûna dê û bavê xwe mêr bike. Her wiha zewaca şer'î maf dide mêr ku heta çar jinan jî bîne. Hinek xalên din jî di zewaca şer'î de hene ku li gorî şerîeta îslamî ne. Destûra Sûrî û qanûnên wê jî şerîeta îslamî jêdereke serekî ji xwe re dibînin. Zewaca medenî li gelek welatên Rojhilata Navîn qedexe ye. Wekî mînak heta niha ev zewac li Libnanê nebûye qanûnî. Tevî ku gelek hemwelatiyên Libnanê diçin zewaca xwe ya medenî li welatên ku lê fermî ye pêk tînin, wekî Tûnis, Qubris û Tirkiyê. Li deverên di bin desthilata Rêveberiya Xweser de hemwelatiyên Rojava dikarin bi riya peymana hevjîna hevbeş bizewicin yan jî li gorî qanûna zewaca berê ya hikûmeta Sûrî. Li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.